Evar baş temaşavanên hêja. Mêvanê çand diyaraya vê hefteyê helbestvan û romannivîs İrfan Amîda ye. İrfan Amîda ew ê di derheq wêjeya Kurdî ray û ramanên xwe bi temaşevanan re parve bike. Têkiliya wêjeya klasîk û ya modern divê çawa were nirxandin. Wêjeya Kurdî de bi taybet ciyê roman û helbestê çi ye? Ji wêjevanên nifşên beriya Dozdê Îlonê ku bi berhemên xwe ve gihîştne roja me jî di navbera nifşan de rolekî çawa leyîstine. Têkiliya wêje bi taybetî jî têkiliya helbest û roman û herwiha ya wêjevanan mirov dikare çawa bi taybetmendiyên bajaran re bîne bahev. İrfan Amîda ew ê di çandiyarê de bersiva van pirsan bide û herwiha gelek mijarên din yên bi wêjeya Kurdî ve eleqedar ji temaşevanan re binirxîne. Çandiyar roja çarşemê saet 8:20 êvarê li ser ekranên televizyona Hayatê.